Ez derketim derva, ez e pîrebokeke halêhatî. Ev seneya roja reş, ku çaxa şevan wêrektir e. Heyzebûn hatî ber serî, min gem avêtin aziyan. Di ser wan xaniyên vik û vala re, ji çirayekî ta çirayekî. Bêkesa belengazê, danzde tiliya semê, jineka bi vê timtêlê ne ti jin e ha. Axirî ez hatime ser esl û feslê wê. Min şikeftên germ dîtin di nav dar û deviyan de. Dagirtin min ew bi beroşan, nexş û nemûran, refikan, qubalan, armûşan bi tonek tiştên din. Şorba şevê da ser ji bona gur û pêriyan. Min anîne rayê wanê nave rê. Jineka bi vê timtêlê şaş tê famkirin. Axirî ez hatime ser esl û feslê wê. Ez li kaşkeya te siwar bûme lê lê ajoyê. Min li ba kirin milên xwe yên rût derbas bûm di gundên li rex rê ra. Tê gihîştim ji wan rêgehên dawînî ronak lê lê vemayê. Cihê ku agir alafê te hê jî gezan davêje hêtên min, ew e ku çerxa te digere û çirkeçirka hestiyên min e. Jineka bi vê timtêlê ti şermayê ji mirinê nîne. Axirî ez hatime ser esl û feslê wê.